Di rojekê de sê zarokên herêma Cizîrê di golên avê de dixeniqin. Ji ber germa havînê, xelkê deverê qesta gol û birkên avê dike, da ku qasekê têna xwe bişkîne. Di wan golên avê de yên li çolan û keviyên gundan, ji ber ku tubergiriyên ewlehiyê tune ne û golên bêxwedî ne, gelek caran bûyerên trajîk diqewmin û rewşên xeniqînê derdikevin holê. Herî dawiyê, doh yekşemê li herêma Cizîrê sê kes di rojekê de xeniqîn. Li gor daxuyaniyeka hêzên ewlehiya hundirîn an ku asayişê, du kes jê li gunda warê Qamişloyê xeniqîne, yek jî li gunda warê Dêrikê. Du zarokên pismam û dotmamên hev. Li başûrê gundê Tenûriyê 10 kîlometran dûrî bajarê Qamişloyê kaneka keviran heye ku çend golên avê tê de hene. Li gor agahiyên Target Medyayê ku ji şehedhalên bûyerê wergirtine, berêvara doh yekşemê zarokê 9 salî yê bi navê Ezzo Elmedo û dotmama wî ya 8 salî ya bi navê Ewêş Hemîd di goleka avê ya wê kana keviran de dixeniqin. Hêzên asayişê bi xelkê deverê ve bi hawarê ve diçin û wan her du zarokan ji golê derdixin. Lê wê demê jiyana xwe ji dest dane. Her du zarokên xeniqî bi eslê xwe ji devera Tilhemîsê ne, lê malbatên wan li wê devera navborî karê avdaniya zeviyan dikin. Asayişê di daxuyaniya xwe de li dor wê zaroka li gunda warê Dêrikê xeniqî tu agahî nedaye. Belam bang li dê û bav û malbatan kiriye ku baş guhdarên zarokên xwe bin û li dor metersiya van golên avê wan hişyar bikin. Salane bi dehan rewşên wiha li vê herêmê diqewmin. Li gor te ji bo rêgirtina li ber rewşên wiha rêya herî baş kîjan e ku bêşopandin?